Berê em dibêjin hûn bi xêr hatine ser çavan hatine. Bi zimanê dayika me. Li pey wî em dibên şima bi xêr amê sere çiman ser amê. Bi zimanê zazakî. Ê siya em dibêjin hoş gelmişsin sefa getirmişsin. Bizim için insan lazım kim olursa olsun. Nereden gelmişse gelmiş insandır. Allah diyor ben insanı yaratmışım. Mesela kısa kesiyoruz. Bir şey istedin sen hanım kızımız. Müsaade ve heye. Kerem kerem be. Dengbêjî çi ye? Dengbêjî ku tê gotinê bi deng tê gotinê. Ama dengbêj çi ye? Tiştê ku bûne hatiye serê însana, ha keçê me, ha xortê me, ha olayê dewleta, ha eşîreta bûnê ku di nava însana de bûne bi hezarê sala evan tişta dengbêjê me tînin ziman em bi kin karin viya dibêjin kerem ki dikarîn ji wan re kî dibêjin hûn serbest in. Em yek kin dibêjin yanî mesele dirêj e em bikevine dîroka dengbêjiyê bi bi roja em naqedînin. Em dibêjin xêr hatine ser çava ew mamostekî me berhal de wî dixwestin ji wan re îzah bike. Ew ji bona ku hevalê me bi kurdî ne bi tirkî. Îcarê ku hûn Hene bi tirkî zî fam bi kurdî fam nakin ya zazane ya ferq nake ji bona me berê bo însan. Eskiden binlerce sene olmuş olayları dengbêjler dile getiriyorlar. Binlerce sene. Bunu da kısa bunu söyleyebilirim. Hoş gelmişsin, sabah getirmişsin. Kerem ke Kerem İçimizde Kürtçe bilmeyen var herhalde. Beş, Var, var, beş, var. Var değil ses mi? demek, beş söyleyen, enstrüman olmadan e, ağıt, e, yani sadece ölümler değildir, aşklar, ağıtlar, evlat, hatta anne veyahut da toplumsal olayların hepsi tırnak içerisinde acitasyon olmaksızın yani o acıyı, hüznü yaşamak da bir onur meselesidir. Bunların hepsi sözlere destanlaşmış bir şekilde dönüşüp kafiyeli bir şekilde aktarılan ama sanki müziksi bir ezgi gibi aktarılan bir gelenek diye. Beli. Ser çaban altın sen dubara ser çaban altın. Arkadaş Zamanı ve çıkayı. ben se, çar dakika. 5 dakika. 10 dakika. Hacı Baba dile getirdi. 10 dakika. Bir yarım dakika. Ne ne. Dengbejlik Okuma yok, yazma yok, kitap yok, kalem yok. Beyinden söyleniyor. Evet, ezbere değil. Ezbere. Bilerek biraz kısa tuttum Tamam. abi. Zamanımız çok da Anladım. maksat bir- Sadece bu kadar. Evet, yoksa tarihi çok geçmiş bir. Kürtlerin başına geçmiş olayları bu bu halkın başına ne gelmişse ne olmuşsa geçmişleri dile getiriyorlar. Abi Budur. şimdi lafını bana kesiyorum. Bu Şimdi kadar. bazen insanlarımız dengbej dediği zaman ne anlama geldiğini bilmiyor. Hani Türkçe söyler ki arkadaşlarım bilmem, Kürtçe bilmeyen kişiler de anlasın. Dengbej yani sesle söylemektir. Ben zaten anlatmaya Ben devam ederim. ses- Sadece bir biliyorum ben, sesle kafiyeyi söylemektir. dinlesek onu söyleyebiliriz. Az önce söyleyin, dengbeci söyleyin, duyamıyorum şu an. Ama böyle tamam, gel Hacı Kerem gel. Ay, Erika ben Kibar Efendi. ay, ay. Bave feryak key haber khemal azat. Etiyedir bazı dünya katı. Hay Lord Zaçraya Fermayo Gaba babe ke ke haber kemalazo. Gedidir madumu dünya katı serseri misem abdala. Khode çebu Hay lo lo ba hiç nay Fermayo خوزی ست خوزی رحمه خوزی ببزیانا خبر خیر با بگوتانا باب فگو که که حبر خمال از نویک انگدی ویروج خطا فرنسا دا گریاییک لبولندا حجی محمد مستعذب شما پیشی من دست خوباب تا دزگینیک از خوار با ما لو هر شهر سمای امان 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 امان. Cezalyo Cezalyo fermano çaro emrê Bûbû nefsê çûbû Lo min te nedîbû. Bavê ferya heyranî ro dinya ewre çima lo sayna Ola dilê mirebena Xwedê mîna çiyayê sîpan û xelatê sal 12 me Xwedê ji mijê ji dûmanê xalî nabe. Can, can. Hingava bavê ferya kekê we siwarê gêjo bavê ez o berê xwe binê xeta firîsawî hindê peytera li dinyayê tenê mame dikim nakim çima ray li dilê wê rezîna be eman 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 ya ya nema nema ya ya ewan عید و و فرمالی و چار و امر مبول دنیای که که حجی من هنگی آخ که لو اوجی چیو یو یو متندی. Bravo ki bendeki beje müsaade şöyle. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Rahmet rahmet. Beje kelamı. Ferya hayran jibo الواجم سرنجة المالي جزاليو ازرابون خوبه دو پیش مالیان و گندیام گو که گه خوش خزا رشکو اتا افضای عالی متیر ندی. Veyzane. Saat hoş Malava Spas dikin Malava Saata hoş. Çava.